Belê temaşevanê hêja û delal em îro mê bibin mêvanê gundê Şêbaniyê. Gundê Şêbaniyê ji xwe girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê îro bibine mêvanê dayikê xwe ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine, rewşa dayikê me di vî gundî de çawa ye. Ji xwe gund jî ji pêkhatiyê Kurd û Ereb di vî gundî de jiyan kirine heta roja îro jî. Em ê niha herin cem dayikê xwe. Em we jî dawet dikin bi hevdû re em derbasî gund bibin. Merheba. Ehla sehla. Çawa yî? Sax bê Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te nas bikin. Rifha. Oy ser çavê min ser serê. Sax bê Rabbî. Em kêfxweş bûn ku bûne mêvanê mala te û tu jî bûyî mêvanê bernama. Sax bê Rabbî. Sax bê. Em karin hê bêhtir te nas kin, xwe bidê naskirin. Rifha ji ku e? Çi kar kiriye di vê gundî de? Kerem ke. Xwedê ez ji Xalid Gilo me. Ez hatime vêlî. Û bi Xwedê em li malên û şixulê xwe dikin û zaroka xwedî dikin û ava em ê çi kin. Tu çend zaroka yî? Xwedê. Tu çûyî cem zaroka em jî mêj wê dest pê kin. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bê Rabbî. Ê ka em zanibin ew zarok te çawa mezin kirin? Ê bi Xwedê hingî nexweş bû zarok yanî zehmet bûn yekî xwedî dikirin şixul bû îş bû kar bû. Me xwedî kirin. Karê çolê û ê malê her du jî? Walla em derdiketine cirantiyê jî û em li mal jî bûn û me şixulê xwe dikir. Ah. Erê walla. Ê zarok ji xwe digotin dema dayikê me diçûn yanî paleyiyê yan jî aşêfê yan jî karê çolê îhtiyacatê xwe darek, pûş ev tiştê wilo. Zarokê ya dergûşê de bûn. Ê te çawa kî li ber wa bû? Ê min bi xwedê em di malê de bûn. Di malê de bûn. Em çûne şixula weka pûş ba paleyî bana xeswa me li cem wa bû û em çûn nav paleyiya xwe şixulê xwe dikirin. Erê ji xwe digotin vê cewxtê ji dihatin ew şîr jî didan. Dayikê me digot şîrê germ jî nadine zarokê xwe. Wala me dawa me dawa bi xwedî. Ew wê demê ji xwe. Ez dibêjim tu ne zêde mezin î. Te deh zarok jî anîne. Xwedê Teala emrê ya dirêj kê Rebbî. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Ji xwe di wê demê de digotin zarok, dayik, bav, cîranê xwe hemî. Weke ne roja îro niha dibêjin Du zarokê vê malê hene, her zarokekî li xurfekê ye. Yan jî her zarokekî berê we li alîkî ye. Yanî di roja me ya îro de ev tişt çê dibe li gelek ciha. Di wê demê de deh zarok çawa heta şevbwêrka we Xwedê ême ême em di jintî jî em di malê de bûn. Û me pev re şixulê xwe dikir û îşê xwe dikir û em çûne çolî û zarokên me di nav hev de bûn. Walla. Niha divê dîsa em werin cem du zaroka. Dibêjin dayik dibêje a ew çiqas serê min têşe. Yan her du zarok jî ji umûrê xwe yê malê timî ne razî ne. Yanî çima hingî ev qat tişt sehl bûn û çima îro zor û zehmet in. Walla zarokê me çola bûn feqîr a li wa da bûn heta em dihatine malê. Walla. Çûne medresê jî? A a çûne medresê jî. Çûne medresê, çûne şixula, çûne aşîfa bi Xwedê jî hemû şixul dikirin. Erê walla. Yanî wexta diçûne medresê. Te jî tu çûwe medresê yan jî tu neçûyî? Na walla. Ez neçûme medresê. De ka hinekî hema em nas kin yanî ev zarok çawa mezin bûn yanî? Ez neçûme medresê walla. Û bi Xwedê zarok biçûk bûn çûne medresê dihatin heta dihatin me cil dişiştîn me Xwarina wan çêdikîr, me du tenûr nan çêdikirîn, ev şixulê malê ew bû. Me firaqê xwe tişt navdirê xwe paqij dikir heta dihat. Erê wala. Û tu deverê we jî netêşan. Dayikê me dayikê me dibê me deh zarok anî, me nizanîbû nexweşî jî çi ye. Xwedê netêşan, Xwedê em nedirûniştin, rûniştin nebû wala. Ew. Û ji xwe deqin jî ser destê te hene. Û deq Xwedê nayê bîra me em zarok bûn. Em lev dighane ha û me xwelî tanî û me çê dikir. We xwe bi xwe ji xwe re çê kir. Zarokê gund hemû ka me ji lev dighane ha û me ji xwe re çê dikir. Belê. Yanî gundê Xalid Gulo, tu ji Xalid Gulo jî hate vî gundê. Gundê Şêbaniyê. Erê wala. Ferq û cudatî di navbera gundê Xalid Gulo û Şêbaniyê de. Yanî di milê xweşiyê de te çawa dît? Xweşiya vî gundî yan jî ya wî gundî? Bi Xwedê li wê dê em weke gotî em keçik bûn, ew tiştek nedihate bîra me. Û got em hatine vê dê malûm e, yek kete nav mala de, yekê dê weke wan meşî. Erê. Şixul dikir, me îş dikir, me kar dikir. Te dibê mala mêre ji hemd û hêl e. Te bêhtir xwe da kar? Erê erê. Me dikir wala. Yani te kal vê dê bêhtir. Ehlê vî gundî bi koplê şixul dikirin. Betal nediman. Roj ji pê de çola bû. Erê wala. Pembû jî te di vî gundî de ço pembû jî. A a bi xwedê min çûne pembû jî. Erê wala. Şixulê li vê dê girantir jî Xalid Gulê. Erê erê girantir bû. Malûma girantir bû. Ji xwe îro jî dinya Remezan e. Dinya rojî ye yanî. Erê erê. Yanî te hezirtiyê fitara xwe yan jî paşîva xwe, fitara xwe yanî te her tiştî weke dem û dewranê berê ji malê ye yan jî tiştê kiryarî ye yan jî çawa hûn rojiya xwe Xwedê dibêje tiştek ji malê nîne. Xwedê hemeyê kiryariyê ye. Wallah heme tiştê kiryariyê ye. Xwedê me çêlek xwedî dikirîn lê bes ev çend sal e me terk kirin ji binî. Em jî dikirin û dixwin. Erê wallah. Yanî te got ez çûme çolê jî û ev qa kar jî û dih zarok jî û te çêlek jî terk kirin. A me çêlekê me hebû. Em çûne geyê em çûne heta bi sîha geyê me ji war dan. Terk diwê. Erê bi Xwedê. Yanî di rojiyê de jî tiştê we hemî ne ji malê ne. Wallah tu bêjî tiştek ji malê nîne. Tiştek ji malê. Xwedê hê kiryarî ne û goşt kiryarî ye û zeytûn in û mureba ye û tehîn e û hela û heme kiryarî ne. Me ne kiryarî ne. Belê rast e. Erê. Ê hûn jî rehet bûne. Erê ji xwe me me got ji ber ku ji ber ku em xwe mirtah kin yanî. Erê. Erê wallah. Me got çend sal rojî girin hemû tiştê we jî kiryarî ye. Çend sal mane em ê xwe mirtah kin ji wan. Belê. Erê wallah. Hûn bi xêr û silamet rojiya xwe hemûyî bi timametî bigirin û tiştê hûn dixwin jî efiyet û qewet bê înşallah. Bixwaze dawiyê de tu silavê xwe ji kê dişênê kerem ke. Sax bê. Ez silavê xwe ji kurê xwe dişênim Almanya. Ez silavê xwe ji keçikê xwe dişênim Kurdistanê. Ez silavê xwe ji herdu kurê xwe dişênim Hesen û Azad û tu sax. Gelek spas ya dê. Em jî dibêjin te her û her ser serê zarokê te Xwedê Teala te kêm neke û Xwedê Teala deriyê te jî timî vekirî bihêle. Gelek spas. Gelek spas ya dê. Malî ava. Saet xweş. Ya dê merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Baş. Ya dê em karin navê te nas bikin? Erê navê min Aliya, keça Hecî Qerbî, birayê Salih Husên belkî zarok nas dikin. Oy ser çavê min ya dê Xaliya. Ehla û sehla. Ya dê Xaliya ji xwe ez dibêjim te ji Pêkhatiyê erebî a û tê xweşik zanê kurdî. Ez zanim kurdî û ez ereb im û ez zanim kurdî. Ser çavê min ya. Ya dê dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Tu ji kengî ve li vî gundî? Tiştê werê bîra te? Ji wexta çêbûn ji vî gundî. Ka hevê jî bigire hevê. Mele ve bir ve direxme de ya. Erê. Em gundî. Erê hilo bi ser xwe de jî be. Erê erê. Yanî em bêhtir te nas bikin. Destpêka te tu li vî gundî çêbûwa û tu li gund jî zewiciya. Erê. Gund zewicî û li vir. Yanî karê te di gund de kirî. Ji me re hinekî bêne ser ziman kewircim. Bêne ser ziman yanî tiştê were bîra te ya dê. Mesel çi? Tiştê were bîra te karê te kirî. Karê kirî em xwedî pezîn. Belê. Dikeyênîn, nanê tenûrî çêdikîn, çûne derka, pembû çinîn, herî ava dikîn, eva şixulê me. Ji xwe dema berê digot xanî bi kelpîç ava dikin. Yanî te kelpîç jî birîne? Ne ez nebirîme, emala dibirin, ji me re dibirin. Bes em diseyênin, em diedîn, em wilo. Yanî me destpêka vî gundî çend malê wê bûn? Niha em dibêjin piraniyê nake yanî baş mezin e yanî gund. Gund? Erê wala belkî 60 70 mal tê ereb û kurmanc. Belê. Yanî piraniyê xwe jî mukewnê ereb û kurd jî bi hevdû re jiyan dikin. Weka hev in. Belê. Erê wala. Yanî ew cîrantiya we yî dema berê. Erê cîranê me ev hemû mela Hirmêsî ye cîranê me ya. Weqa em wa weqa malekî ye. Ne tu ferq ji me nîne. Erê wella. Ji xwe navê wê jî Şêbaniya Nayîf e. Şêbaniyê Nayîf. Kam herine cem wê dema ku bû Şêbaniya Nayîf. Yanî navê malbata zilamê te jî di vî gundî de. Ka hinekî ji me re behs ke ya dê çima bû Şêbaniya Nayîf? Şêbaniya bavê wî berî muxtarê gund û mir kurê wî çêbû muxtar bedêlê wî û gund ke dem deh kuramî hebin ê deham hemû kuramî hebin ne qerîb in. Ah. Yanî şêbaniya dem deh heye ya deham heye ev jî ya Nayîf û hemî jî ehlê hevdû in. Bes hemû ehlê hev in kuramî hev in bes her yekî li gundekî ye. Ah. Ya di ji xwe em dîsa vegerin yanî di roja me ya îro de. Te dî ev teqereqa ku çêbûyî. Ev tiştê dibêjin Kurd û Ereb. Gelo Kurd û Ereb yanî wê dijminatî kevê navbera we yan jî ev kesê ji derve ê ku xwestin me berdine hevdu. Yanî ev tiştê wilo ya dê di gund de. Weke dayîkeke. Ev weke dayikeke mukewinê ereb, kêlekayê de pêkhatiyê kurd. Yanî unjevra ev hesasî çêbûn na bera we de yan jî? Na wella. Gundê me hesasî çê nebûwa. Na heram û eger zarokê kurman tu dibê zarokê me ye, zarokê me ye tu dibê zarokê we ye. Tu firq cem e tiştekî nîne. Na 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 me xeberek devê me derneket. Na wella. Weke hev. Yanî we jin jî dane hevdu? Jin? Na wallah me neda. We jin nedane yanî jin ji mukewnê ereb we dane kurdê di vî gundî de? Erê wallah ê erebe dane kurmanca. We ê ereb dane kurmanca. We ereb jî dane kurmanca. Yanî we her du ciha dane hevdu. Belê. Erê wallah. Min jî xwest ez pirs kim yanî ev xirecirago çêbûyî tesîra xwe li we kir weke gundî weke mirov weke yanî hemî bi hevdu re? Na weka hevdu re. Tiştekî ji me tu dibê tiştek çênebû. Weka hevin rê walla. Ya dê ji xwe dema berê we dew jî dikeyan ne? A dew dikeyênîn. Ew meşkê we yî dew we çi kirine ji wî meşk? Berê meşk bû bes niha xesale bû. We kiriye xesale? A. Û rûn dixine hîz û nivîşk dihelênîn û safî dikîn. Erê. Û niha heta niha jî rûnê malê tu dixwî? Na niha nema. Ê dibêjin rûnê erebî hin dibêjin rûnê malê. Na em dibên rûnê erebî. Hûn dibêjin rûnê erebî. Em penîr çêdikîn ji bo distanê em ê xwên. Ev a. Tenûrê ve tenûr hewşê em nan çêdikîn sêlê çêdikîn. Erê wella. Û em çine ku derê jî ser destê we jî deqandîne. Ev de deqê destê te ji kengî vene yan dê kî ji destê te. Ji wexta berê ez ê zewicim. Wexta waka wî keçikê. Em ji xwe re dileyîzin zarok em de çêk çêdikin û xwe deqênin. Em a. Erê me vir deqan dêst. Erê. Erê walla. Ji xwe yadî ez meyzêrim yanî bi rastî jî ti ji biçûçkayî ve. Tu dibêjî ez li vî gundî çêbûme. Bêhtirî xwe yanî lûxeta te ya zimanê kurdî ye. Erê ez zanim kurmancî ye bêhtirî ereb e. Erê. Yanî di nav hev de hûn mane. Di nav hev de hûn mane. Erê. Ya dê cîrantiya we yî dema berê. Cîrantiya we yî dema berê xweş bû yan jî ya îro tu çilo digirê dest? Cîranê ê berê heta niha cîranî me ye. Ê berê heta niha. Erê. Ev hemû ji vir heta vir hemû kurmancî. Yanî ew cîrantiya berê çawa bû ya dê em dixwazin cîrantiya berê çawa bû ya roja me ya îro çawa bû. Yanî dibêjin ferq û cudatî ketiyê de. Ferq nîne weke hebin. Ê berê heta niha weke hebin. Yanî civatê we nexeyir Na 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 ji bin nî. Wexta ji ji fata em çi dironîn em çi weke hebin. Ev te dibê melekin ev. Wallah. De ka ji me re behsa civatê berê bike. Civatê we yê berê çilo bû? Ew dironîn, heneka li hev dû dikîn, ewil û ev. Ya me ez ji te paqijtir im, şixulê min ji ê te bêhtir im, wilo dibêjin. Yanî ev dayik in. A. Wexta hûn dirûnin. A a wexta dirûnin. Di navbera we de tenê ev mijar e. Em û cîranê me tim me em. Belê. Em dirûnin û behsa şixula dikin, çina derka, çina pembû. Yanî behsa karê xwe dikin. A a. Belê. Yadê me kêfxweş bûn bi rastî jî tiştê tayîn ser ziman û heke tu bixwazê di dawiyê de tu silavê xwe ji kîr dişiyênê tu ji bo ehlê gundê derdorê yanî gundekî kurd ereb di nav hevdu de. Û bi zimanê hevdû jî yanî bi zimanê kurdî jî ya dê diaxivê û cîranê jî nîv kurd nîv mukewnê ereb in. Yanî gundê derdorê. Te ji bo wa çi dibêjê îro ev mişkilê ku ketine navbera kurd û ereba de. Ev kesê ku dibêjin kurd û ereb wê hevdû qelên in. Ev kesê ku dibêjin xiyanet navbera her du ciha de çêbû. Yanî em li dijî xiyanetê ne bi rastî ya dê ez dixwazim pirsa xwe bêjim. Wellahî behsa kurd dikin dilê me dişewitî. Lê em ê ehlê hev in û cîranê hev in û zarokê me ne. Ferq ji me nîne. Yanî niha wexta em dibêjin yanî di cebhê şer de xortê kurd û ereba bi hevdû re cebhekê de ne. Bi hevdû re mezelê şehîda bûne şirîkê xwînê li ser vê axê. Yanî ev şerê ku di vê dawiyê de çêbûyî li gelek ciha digotin Digo xiyanet kete navbera mukewnê kurd û ereb de bêhtirî xwe mukewnê ereb xiyanet li mukewnê kurd kirin. Yanî ev tiştê wilo bandora xwe li te kir tiştek? Na wella. Na wella. Yanî di vî gundî de hê tiştekî wilo nîne. Kes behsa ve tişte nekirine. Belê. Na wella. Ya dî em jî kêfxweş bûn bi gotinê te û em dixwazin Agirê ku geş bûyî avek lê bibe û ti cara yanî em naxwazin dijminatî bikeve hemî gundê me de. Em dixwazin gundê me hemî bi aramî, hemû mukewin bi aramî di gundê xwe de jiyan bikin. Em dibêjin malî ava destê te sax be ya Gelek spas. Merheba. Ehlan we sehlen. Baş elhamdulillah tu sax bê. Hûn gelkî bi xêra tên ser sera ser çava. Elhamdulillah em baş. Navê te nas kin? Navê min Şêrîn e. Wey ser çavê ser serê min. Hema avê sax bê ya Rabbî. Sax bê. Em karin hê bêhtir te nas kin. Ya dê Şêrîn. Erê erê navê min Şêrîn e. Şêrîn e û ew jî Şêrîn e û navê jî. Sax bê ya Rabbî sax bê. Xweşbûnayê de Şêrîn. Sax bê gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin, tu xwe bidê naskirin. Em hinekî herine cem zaroktiya te û biya dêr e. Çawa te zaroktiya xwe derbas kir? Wextê diya min yanî ne? Diya min berê dorê berê. Maykê bi ser xwe de kaşter bigirim kevde. Dorê berê û niha dizanê ne weke heve ebed. Erî. Tirsa dê û bav hebû. Heta bi zewacê di destê dê û bav de bû. Û pezê me hebû. Pezê me la bavê min hebû gelek bû. Diçûne kona. Diçûne kona wela çûne mizgeftê, çûne zorava, çûne Til Arûs. Erê wela em bi xwe re dibirin em diçûn. Erê wela. Dikevine kîjan milê de? Til Arûs. Til Arûs dikevê qublet de ez dibêjim. Ana ev xeber zû de ye em jî mezin bûne erê. Dikevê qublet de bes zorava dikevê bakur de. Û mizgeftê jî ji xwe weke vê nêzîkî bû. Em çûne nav wana û lo bavê min tê şeha birayê min mezin a û diya me axleba bi hev re diçûn weke hevala bûn. Û em jî biçûk bûn em bi wan re diçûn. Erê wela bes wela xweş bû. Erê gelkî jî xweş bû. Yanî jiyana xwe hingî ez nadime bi ya keçikê niha. Ji ber ku wilo keçikê niha çilo guneh in. Em wilo tirs li ser me nebû em huriyeta me em derdiketiba em çî wilo yanî me wilqa ne asê bû heweke niha. Niha tu nahêlê yanî keça te, keça xwe, keça min yanî ne bi dilê te ye ku herê me te cîran e. Wilo bi yekî zehmet e. Ştexalî derdikevê. Wela ştexalî hingî nebû law. Wela nebû. Car dî ez vê bime dest dayika xwe. Te got xta zarok bû. Erê. Yanî Ez gelkî mirtah. Erê. We çûme bana jî bi dayika xwe re, bi bavê xwe re. Yanî guhertina ku te bi xwe re çêkir, te bi wî mêjiyê dema berê, bi wî mêjiyî te kar kir. Yanî te ew der ecib e. Bes tu dibêjî di niha de ev tişt hemî yanî hatine guherandin. A. Em çi bikin heta em wê demê vegerên? Yanî di nerînê te de Zehmet ev çi tê yanî? Ev zehmet vegerê. Dikevê stûyê dayikê de yan jî li gorî cewê tê de dayik tê de jiyan Na na na. Nakevê destê dê û bav de niha ebed îhtîram ji we tev dere. Niha zarokê niha wilo huriyeta xwe dibînin di destê xwe de. Wele keçik wele kurik. Yanî îkon got li kurê xwe xelitî kurê te wê bê wela zê ji cem te çim. A wilo nebû berî. Keçikê nesîbê wê hatiba nikarîbû bêjê bavê xwe bêne. Go bi kî bane. Ebed go kî bane. Elmuhim bav go file kurê filan kes e û û esîl in û ji filan û eşîrê ne û halo qebûl dibûn. Îkûn keçik pê jî nedihsiha. Erê ê niha asil keçik e û asil xort e. Erê fehlen wilo ye ha. Wela ez ne xelat im yanî. Ha wextê te behsa çanda berê kir. Çanda ku dê û bava pêşneyar dikirin bûk û zava ji cem xwe. Her tişt xilas dikirin bêyî bûk dengê xwe bike yan jî kur dengê xwe bike. Û didane hevdû jî ti pirsgirêk jî çênedibûn. Yanî tu dibêjin ha ketiye destê bûk û zavê de. Erê ketiye destê manî weke wextê got bê keçayekî kurêyekî. Gelo ev tişt Lewazî ketiyê de xirab bû yanî nisbeta berdanê nisbeta sedemê mişkilê got çê dibe. Û meşkile jî çê dibin ha bêhtir ji berê çê dibin. Berê wilo alem hemû weke hev bû. Hemû weke hev bû kesî xwe li kesî nedidît yanî hemû gundî wilo tîfaqeta we heta tîfaqeta we ne weke niha bû. Yanî bi cîranekî gotibane were tiştekî halo li cem me diçûn. Mirin mirin dûrî we cihê we mirin çêdibû. Wellah pezê mala bavê min hebû cîranekî hevalkî bavê min wefat bû ciwan bû miriyê we bî. Pezê mala bavê min tişar êremeşî digotin ewa digot zingil diket kirine sikura pezda. Rehmetiyê bavê min bakire kurê xwe got, Lawo Hesen, rastîkê bavêje zingil ber hisa zingil çênebê ji bo xatirê îhtîrama mirinê. Zingilê pez. Erê wallah. Niha ev tişt jî kêm e. Ez keça xwe re bêjim yanî ev tişt îhtîram ji we re kêm e. Xwedê di dibê gum dimirin dibê ma çend mirine dibê wî do dibê wî do ne. Erê ha çima? Çima ma çima ev baran nayê dilê me paqij nakê nakevê vî dilî de ber baran dilê me werê dilê me paqij bê de em hij hev kin de de ev uqde ji dilê vî beşerî derkevê me ev çi tofan sûrî rabû law me ev kêv nifir sûrî kir. Niha di nirînê te de tu dibêjî yanî civak Ez qeherim ser Însan bi Sûriyê. civakê re yanî xwe guhertinek çêkir, civak bi tenê hişt. Yanî xirabûn kete nav yanî malbat malbat û civak ji hev qut bûn yanî. Nema kes kesî amin dibî amnayî nîne. Walla keçam cêhilkek bû cêhilkek bû keçikek destê wê bû ji Şamê dihat zilamê dişixulî nikarîbû pê re werî. Saet dozdehê şevê bi têlefonê ji me rê dixistin digot ya bo va ez li geraca Qamişlo me. Em diçûn goyî ew keçik ser kursî rûniştiye û xortê weke va camêra wî jê re çayê birine û keçikayê re piskewîte kirîne danê û keçik li wê dê. Niha ez nikarim keça xwe wilo bişiyînim. Got keçam horî bî. Û em li xwe wasq in ji hemû tiştî ve elhemdûlillah ji fedla wî re em gelkî li xwe wasq in. Bes qulibt. Û keçam ê ku ev belbele kire Sûrî Xwedê jê ne razî bî. Ê ku ev belbela xeter kire nav me de. Çima law wela em ji xwe re mirtah bûn, em stirî bûn, em paqij bûn. Nizav çi kete nav me de. Erê wela nema yanî tu li vî alî şer'ê û li vî alî şer'ê tu dimeşê ê vî alî ji te ditirsê û tu ji ê dî ditirsî. Çima wilo çêbû? Maqûl e dilê me reş bûa, maqûl e me baran li vî dilî nehat paqij nekir. Erê gerek baran lê werê paqij bibî. Wela çima niha ez zê bêjime xwe, çima zê ji te qeherim? Çima zê ji te qeherim? Bil'eks gerek îhtîram zêde bûba, gerek yek qedrê hev bêhtir bigirê. Wextê niha tu ji wê dê hatî ji bo xatirê ez ştegalîkê ji te bêjim. Gerek sedên me ser serê xwe yanî innehu keçam innehu çilo. Yanî tatiye ku ez behsa dora xwe bikim ekîd ez ji te meztir im û diya min ji min meztir e. Tê wa dora kê serê xwe de kêfa te gelekî ji wa dora re wê ê. Erê wê kêfa te gelekî ji wê dewrê re yê. Niha kêfa min niha yanî bi şikil am axlebe alem Wilo pêş ketina sera het niza heta bi aqil yanî tu dibê ne weke êberê ne. Êberê maqûl em bêaqil bûn. Nizanim ez yeqîn nakim. Yanî zilamek wellahî heta niha ev ketiye serê min de ew dora berî. Heniha xortekî weke va hevalê kurê min ev kurik newlo. Got şar'ê ve werê û ez pêşiyayî dimeşim ez xwe didime hêt heta ew xort derbas dibe. Ez nadime pêşiya wî. Zilam e. Qîrama zilama gelkî li cem heye. Gelekî û ya pîrek jî yanî gunihin pîrek jî bes ez û te niha karin lev rûnin em ştegalîka xelet bêjin. Ez nikarim ji kurkî re bêjim. Me newlo ye. Welo ji kurê xwe re nikarim bêjim. Ji ber ku ez û te yek in. Em her du pîrek in. A. Vêca keça em Xwedê Teala ya bi xêr kî. Erê wella. Wellahî ev ez 17 salî bûm ez hatime vî gundî û heta niha yanî ev nego tişteke ez ez dîfaa vê dikim wele vê dikim em di şikil nav hev de ne. Em ereb in jî kurmanc in jî. Bi Xwedê em hê îhtîrama hev digirin û bi Xwedê hê em hij hev dikin. Bi Xwedê xortê me keça em nav hev de ne. Bi Xwedê silaveke paqijî minasib em lev dikin. Û û çi tiştekî hebê jî keça em em bi hev re dirabin. Saeta we xweş. Ya we xweştir. Em berê wextan bêjin kurd û ereb. Yanî em naxwazin cardî Tiştê ku me gotî em cardî vegerin. Erê. Bes Kurd û Ereb ê ku di gundekî de ê ku li derdorê gundê hev jî hemû bi hevdû re jiyan kirine. Hemû yanî ferq û Keçê cudahî xal û nîne. xwar zêd name de Bes heye ê ku keça. berê vê vê hiskirinê berê vê têkiliyê de xirabiyê xwest Erê erê belbelê wella. çêbike Ne Xwedê jê ne razî bê. mustefîd bû jê yanî xwest berê me jev biguherî. Berê me jev biguherî. Ê çi me? Çima? Wella ferqa wa jev nînin. Hem weke wellahil ezîm zarokê gund ku ez wa dibînim zarokên têne bîra min carna jê ez ez wilo hicûm dikime wana. Erê wella. Yanî ev tişt heta vê saetê ne di gundê me de çêbûwa û ne di mala em de çêbûwa. Û îşallah çê nabî. Ereb kîne, kurmanc kîne û ev çi xelxele bû ku ev xeberê halo kirine nav me de. Ji roja ku ez ketime vî gundî, gundê Bela Bavê min rastî kurmancê safî bûn. Sîhat nas dikî. Bes ji wextê ez ketime vî gundî û heta niha wellahî em di şikil di nav hev de ne. Yanî alem maye ecêb mayî. Xîlafat çê nebûwa û çê nebûwa û çê nabî. İnşallah çê jî. Erê wella înşallah Xwedê ihsatekî. Wellahî îhtîrama me digirin xortkê ereba wellahî tehiyê ji me lê dixin. Pê kurmanca wilo û xortkê me miqîm ke dawetê me keçikê me kurkê me hemû dikevine destê hev û daweta xwe çê dikin. Dûr ji we cihê we tevde ezabê bi hev re ne. Û qedrê hev digirin. Ê me hindika ev ne. Ev gelekî qenc e. Walla. Ev ji xwe destkeftiyê halo çê dibe. Dixwazin va destkeftiya têk bibin. Ev pêvajoya me ku ji xwe em tê de derbas bûyî berî mehekê ji xwe esasê wê nake jî hizkirina hemî gel bi hevdû re bû. Xwestin wê hizkirinê hilweşînin. Xwestin yanî Neqeba me xirab. Navberê ji kokê re. Bes her şehîdekî bû, her şehîdekî bû me jî da di oxira xiyanetê de. Gerek e her kes ji xwe re bike ders. Heyf û xebînet. Û em hewa tişta bikin înşallah. Kurdîtiya me bi wa şehîda ye. Erê ma di fikra te de şehîd hindik in. Mala min ê ya dêwa çavbeleka wa delala ez gelkî ber wa dikevim. Heme yek li xwe bêjê me niha kurê xwe me ne me niha kurê me yanî ev dayik kezeba ve qa dayika şewtî. Çima ya û çima ev tiştê hane. Walla bi min zehmet e. Bi Xwedê ez adizêm, bi Xwedê tu dibê niha deh kurê min di nav wa de ne. Yanî nexweş e nexweş e. Wellahî wellahî. Ji xwe rondik bi çavê te ketim rastî. Erê wala. Îşallah bibe rondikê xêrê. Erê amîn Rabbî. Û dewsa wexta dibêjin xedr û xiyanet. Em ê vê mijarê derbas kin. Gotan bêjin xedr û xiyanet, xiyanet xuyayî bû û xedr jî pêk hat û me jî tecrûbê xwe girtin û em jî cardî dibêjin weke gelê Kurd, weke dayikeke Kurd tu çi dibêjê ji bo yekîtiya Kurda, ji bo hemû Kurdê ku herikîn qada û hemî hatin bi hewara Rojava ve. Heta çiqasî te manewiyatê xwe Te çiqasî lê zêde kirin û weke dayikeke Kurd ji xwe rondik jî bi çavê te ketin. Em karin hinekî ser vê mijarê em nîqaş bikin. Keçê lao Kurd weke dibê wextê ku Kurdê Tirkî xwe ser têlê ve avêtin. Ma çiqa kêfa me hat. Erê wela. Û gerek ez ê tiştî bêjime te ku xeta bê xirak. Gerek hûn sûretê Mezlûm Ebdê hûn hildin. Çima xeta ye? Na em got yanî xeta vê hildin. Erê na Sûretê Mezlûm Ebdê gelekî wî jî yanî qehr xwar û gelekî ber kurdê xwe ket ew jî û û gelekî ezibî û û bi kurda re rast e. Ez keça xwe re bêjim. Însankî rast e. Gelek cara wextê got çima Qamişlo ez bêxwezî sûretê Mezlûm Ebdî jî nêzîk va şehîda re rakim. Bereweke dibê. Xwe Teala emrî dirêj ke Erê înşallah. wella em gelekî em na ez dibê yanî bikine rêza. Ez dayika xwe re bêjim hevalê Rebî emrî 300 hezar sal bî. Çavê wî maç dikim. Birêz Mesûd Erê ya Birêz Serokatî, Rêbertî ev hemû qiyadatê me em naxwazin yanî bi rastî jî bikevine kurt û tefasîla de em ê kurt lêxin. Em ê weke kurd nasname me kurd e em ji bo kurdîtiya xwe em çi dixwazin? Em dixwazin hemî bibine yek. Bibine yek. Hemî pirsgirêka bidine milekî û dane milekî. Û em hêvî dikin ku keç û keç û kurê me Ku nekevine xelata de ne bêwelat Berzanî ye û ne bêwelat Apûçî ye. Îştixaliya we yek bê û ji hev bikin weke weke yek û nekevine mewdûeyê ku bêwelat ye ev xwe bidê vîrê xwe xwe bidê vîrê xwe. Û çi alema xwe kêfa kêş kîja alemê re hat ber hildê. Ser sera û ser çava. Alema Kurda yek a. Yek e û Kurd yek e. Me niha mala Berzanî kî ne û mala Evdala Ocalan kî ne û mala xêr û xêr û kî ne. Em hemû Kurd in keç in. Bes cêhilin hene xeşamet in ka ka bê hinek dê û bav serê ade dibêjin hinek jê xeşî min dibêjin. Dibê ev ev Berzanî ne û ev Apûçî ne. Na ev tişt gerek çê nebî. Em hemî yek in. Wela Mesûdê Berzanî gelek hêsir barandin ser Kurda. Erê erê law wez çavê wa maç dikim û û îşellah û îşellah wê ev agir ji nav me derkevê û wê Xwedê Teala hedênê û wê weke Kurdistana Ya Başûr înşallah em jî mê kevne heyatke xweş de. Wela got çûme û derd dît. Got Xwedêo ma maqûl e wê cem me jî wilo. Cem te rizgar e. Erê wela wê cem me jî hal wê wê rizgar bê wê hal û bê law. Wextan dibêjin Kurdistan çar parçe ye. Bes di dil de yek parçe ye. Ez. Kurdistana biçûçik jî ew jî Rojava ye. Rojava rizgar e. Min got, min digote kurkê xwe, min digot kurê min ne sûretê şehîda heta sibaha alem çêw tê kehrebe pê xistîne. Goya dê tu ji Qamişlo tê me tu ji ev dir û ew dir ev dir elhemdila û ya dê wa jî gelek xwar ya dê me wa jî hindik xwar wela wela niha navê çemekî li wê dê em dibê çem. Dibêjinê dibê bistansorê digot bi xwîna şehîda Ew darşîn hatin. Erê hinek jê hene hê heta niha cilê reş li wan e. Ma ew jî gelek wa jî gelek xwar. Bes elhemdullah ser wecihê va camiyê re Xwedê Teala wefiqandin û înşallah em jî mê wefiqin. Û înşallah birayê Mezlûm Ebdê pişta me ye em nakevin baqil e û însankî hidû a. Feqîr e, ne ne zalim e û ne fexfex a nîne. Yanî xwe bi meşê bi ey însan re dimeşê weke wî ye. Erê me ne hinek jê hene gelekî xwe dibînin, xwe difexfixênin. Em gelkî hijê dikin. Gelkî hijê dikin. Înşallah. Erê wella. Hevalê mezlûm te temaşe bike ew ê bi xwe. Diayê va va eydê mişerif va rojiya Remezanê. Bike ku Xwedê wa bistirênê û ew ser serê me sekinî bê û di nav vî eskerî de û di nav vî cêşî de û di nav vî şebî de ser kurdê xwe sekinî bê. Erê wela. Gelek gelek spas yadê. Te gelek tiştê balkêş ayne ser ziman em bêjin te her hebê malî ava çi kesê Helal û cebar ji diya wî re ber ew bê wela min kurek anî. Fe'len kurekî ezîz anî. Çi kesê got ber miletê xwe de vê kedê didê em spasiyayê ji dil û can dikin. Û heval Mezlûm jî kurkê we ye ew jî dayikê wî ne û ew jî mutewazî ye bo hemû dayika re. Sond xwariye min gotiye ku kurikî kurê min çêbê zê navîk me Mezlûm. Bi riya wî de ha. Erê wela. Vê cew fe'len mezlûm e. Bi rastî mezlûm e. Navê wî mezlûm e yanî mezlûm e. Fe'len ev xeber li ser e lê tê. Lê tê. Erê wela. Bes em şûna mezlûma jî em dikine çeleng. Erê. Û mezlûm e ji xiyanetê re. Rast. Ya ser wilo dibêjim. Înşallah destê xiyanet pê re nîne. Destê xiyanetê bişkê. Erê amîn. Însanê mezlûm înşallah. Bi ser kevê. Bi ser kevê. Erê wela. Gelek spas ya dê. Erê çavê we maç dikê min ser serê me hatê ser çavê me. Û gelkî bi xêrê. Û gelekî gelekî ez memnûn im ji we. Gelek spas ya dê. Keçika min qurban. Heka weke bê qisûr ne me hebin jî efû kin. Na wella. Tiştê ji dilê te derket. Erê bi Xwedê. Ji bo hemî temaşevana. Erê wella ez gelekî. Pîroz e û em jî te ji dil û can spas dikin. Ez me erê we tu sax bê tu sax bê. Belê temaşevanê hêja û delal ji xwe îro em li gundê Şêbaniyê ne. Ev devera ku niha em lê rûniştîne jî devereke muqedes e, camî ye. Camiya vî gundî ye. Ji wextê ev gund ava bûye, ev xurfe em tê de rûniştî, camî ye û her kesî tê de limêj, selewatê xwe tê de xwendine, qewlê xwe, Qur'ana xwe jî di vir de bi kar anîne. Lê wexta ku camiya li kêleka Guncardî çêbû, ev camî bû milkê jinê. Li vê derê niha jin jî tê de selewatê xwe, limêjê xwe, terawîhê xwe Tê de dikin weke meha Remezanê, ji xwe niha jî em li kêleka xwişka xwe ne, em ê bêhtir agahiyê berferehtir ji wê jî nas kin. Merheba. Ya ehla û sehla. Çawa yî? Walla elhemdulillah hûn sax. Em dikarin navê te jî nas kin. Sax bê gelek spas. Necah Hesen el Nizal. Wey ser çavê min ser serê min. Ji xwe me jî tiştek dane xuya kirin tiştê me ser nas kir. Bes derve derve em tiştê di hundirû de jî hê bêhtir dixwazin ji we nas kin. Ji bo ev dera ku niha em lê rûniştî bi navê camiyê û camiyê jî û gelek yanî selewat û bereketê wê jî di gund de hatine bidestxistin, em ji te jî pirs dikin. Wela ev ev çar sal teqrîben çêbû em di vir de ne, em derzat din, em terawîhat dikin, em limêja dikin. Yanî em heleqa Qur'ana din, telîm Qur'an, tecwîd, hifz el gayb û em wa dielimên yanî ji niha ve bi umr mubekir em tên bes carna yanî hinek wilo zerfê wa hebin em carna çine çine maleyê wa û weke ino hinek wilo siûba bar çêbin em ez carna li mala xwe jî didim û hem li maşallah tên û cih de dielimên û pîrekê mezin carna ma mêjê wa ji war disehehênin û elhemdulillah umûrê me wilo gelkî maşê bes em wilo wilo weke terbîmekê wilo ino em dixwazin ino belkî hinek yanî weke musaede min tişt bin em wilo piçkî camiya xwe piçkî bizebtênin. Yanî ev der tenê di meha rojiyê de tê vekirin wele timî vekiriye weke dayîk yanî xwe li te dine hevdu alîkarim te re te bi tenê nahêlin di vir de dayikê di vî gundî de. Belê hem tên û her sal em wekilo weke lemekê çê dikin em wilo bi hev re musaede bi hevdu re dikin em wilo piçka deyne serê em boyax dikin em cama dizibtin û piçka termîm yanî besît el xefîf û hilo hemî yanî bi hev re em yek in û em înşaellah yanî Çika me gelkî bi hev re ne yanî ferq nîne li vî gundî ereb kurmanc em hem yek in û înşaellah yanî em wilo bimênin û yanî em kes çika me bi hevdu re neke. و inşallah yani em ê hewlin ino em vê çikê bi çikê weseyênin bêhtir. Belê, saeta te xweş. Ji xwe te behsa Kurd û Ereb kir. Ew jî di hundirê camiyê de ne. Tu jî pêkhatiyê Ereb î. Na. Ez jî li tiştê te anî ser ziman ez jî daxwaziya min e jî û ez jî dixwazim Kurd, Ereb, her etyaf, Çerkes, Kildan, Ermen kî bin bila bin em hemî jin yek in. Înşaallah. Em ti cara destek in û em ji ev qut nabin. Înşaallah em gelkî şeref in bi we ve, em gelkî fexr in bi we ve û em yek in û em xalê me ne û em yek in û înşaallah yanî em wilo bimênin û înşaallah ma neqbel heda yehut yanî ey hesasî di qeda me de. Înşaallah em jî kêfxweş in. Em dibêjin malî ava ji bo vê xêra ku tu dikê jî te deriyê camiyê jî girtî nehiştiye û tê bi we pêş Pêşengtî ji ve jinê di gund re yanî meha Remezanê de meheke mubarik e. Em te jî pîroz dikin em dibêjin Xwedê Teala xêra te jî mezin bike. Gelek spas. û hûn sax bin û gelek yanî yanî hatina we gelekî ezîz e li ba me û gelek çika me ji we re ye û em bi we fexr in înşaellah û înşaellah em yek in û cüz'e la yetecezze înşaellah. Em hemû bi hevdu hevdu dikemilînin. Înşaellah. Nehnu cüz'e la yetecezze înşaellah. Înşaellah. Gelek spas Melya. Sax. Merheba. Ser çava gelkî bi xêr ehl û sehla. Ez ji xwe min dixwazim te jî nas kim. Zekiya Mihemed Emîn ez Şêbaniya Nayîf im. Oy ser çavê, ser serê me. Ji xwe min îro bûne mêvanê gund û me xwişka xwe jî dît, me dayikê xwe jî dîtin. Ehl û sehla ser çava. Dixwazim yanî hestê dilê te, helwesta te ji bo yî vê dera gund hem lê rûniştî, ji bo yî karê te yî di gund de, tu xwe hinekî bidê nasîn. Karê min di gund de ez hevseroka komîna gund im. Yanî tiştê wacibê ser me çiş tiştek di gund de hebê em alîkar in vî tiştî re. Ke musaedek bê ke tiştek bê em bi we re rast in bi hev re û înşallah yanî heta ji me bê înşallah tiştê ji me bê em texsîr nakin ji we re. Û çend salê me ev 19 salê me û di vî gundî de me. Em kurd û ereb nav hev de ne, ti nû hesasiyet ne qeba me de çênebû ebeden, em xwe birayê hev in û heta vê nuqtê jî wilo ne zikreşît ne qeba me de haye û ne tiştek, yanî nû tifaqiya me yek a, destê me nav hev de ye, çi munezemek bê em hev re dirabin û çi karek bê û gotî weke niha vê camiye jî ke jinê me hemû lev komi dibin, yanî hemû kurd û ereb di vir de komi dibin, bilakis hemû bi hev re yanî gelekî baş in û yanî xwe bira ne di vir de yanî ti ferq nîne ne qeba wa de beden yanî. Ji xwe te jî te got ez rêvebiriya komînê me. Rêvebiriya komînê yanî ev merhela ku em tê de em naxwazin dubare jî bikin me pirsê xwe ji dayika jî kirin ev Teqerriqa ku çêbû, xwestin vî gundî jî tevlîheviya bikine vî gundî, bi taybet ev gund tevlîhev e. Yanî çawa bi pêkhatiyê xwe tevlîhev e. Yanî hemû ne yek ziman e. Heta çiqasî yanî te ev gund parast weke neqeba du dayik e, yek kurd, yek ereb. Yanî ev pirsê wilo, ev mişkilê wilo di gund de heger çêbû bane tî çawa teserûf bê yanî? Yanî ji ber vê mişkile hanekê erê ev mişkila mezin çêbû gelek ji derve Dorê derve dixwestin fitnê bixine neqeba me de. Yanî em mişkila ku çêbû jî gelek hebûn heta digotine me digo mezêne eveha ereb e û mezê eveha kurmac e. Mezên hefza xwe ji ereba bikin. Yanî heta ji min hat jî yanî ez alîkar im bi we re ez kî jî ji we dibînim ev bêferq neqeba me de nîne. Em gundek in, em destek in. Yanî ne li ne li derve hes bikin û însanekî hes nekin. Em bi hev re ne û ti carî nebê wela mezê bi ereba bi kurmac e. Na bilakes bibine destek, heta min gote dayika jî, heta min gote çi însankê mezin û biçûçik, çi xetiyar bê, min got mezê min yek in, ti carî ji derve hes nekin û tiştekî nekine dilê xwe de. Em hemû bi hev re rast in. Belê, gelek gelek spas. Em jî dibêjin malî ava, tu her hebî. Gelkî bi xêr, gelek selamet. Gelekî ez kêfxweş bûm. Dayikeke pêkhatiye ereb, dayikeke pêkhatiye kurd ku bi hevdû re vî karî bi hevdû re dikin û em jî xêrê ji we dixwazin em dibêjin înşallah kes nikarê her mûkewnekî ku di gundê xwe de cîrantiya hev qedandî bi hevdû re heta vê saetê jî em jî dibêjin kesê ku werê xirabiya jî di gundê me de bikê İnşallah nîna. İnşallah nîna. Çend salê ku hat fitne kir jî inşallah vala ye. Erê inşallah ji xêrê pê ve nîna inşallah. Ser çav. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em li gundê Şêbaniyê bûn. Me gera xwe li gund xilas kir. Me hevdîtin dayikê xwe re çêkirin. Dayikê me di gund de ji pêkhatiyê Kurd û pêkhatiyê Ereb jî em tenê nehiştin û me hevdîtinê xwe bi dayikê xwe re bi dawî kir. Em jî spasiya we dikin ji bo yê beşdarbûna we. Em ê li vê derê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê xwe.